Navenda bazargeha bajarê Girkêlegê roja dişembê sihê meha adarê bi sedan Kurdên deverê êrişên komên alîgirê rejîma Îranê yên ku li ser Herêma Kurdistanê bi dijwarî pêk tên şermezar kirin û piştgiriya xwe bo Kurdên Başûrê Kurdistanê danexuya kirin. Welatiyên xwepêşender armançkirina mala Serokê Herêmê Nîçîrvan Barzanî bi tundî şermezar kirin û di nava slûganên xwe de ew wekî êrişeke terorîstî bi nav kirin ku tu carî wê nikaribe vîna Kurdan bişkîne. Welatiyên Rojava her çiqasî ku rewşa wan jî ya welehî nediyar e û ew jî ji êrişên Îranê bêpar nemane piştgiriya xwe bo birayên xwe li parçeyên din narawestînin û dengê xwe bilind dikin ku ev êriş werin rawestandin. Şerê ku niha li deverê diqewime bûye metersiya herî mezin ji bo xelkên deverê û bandora xwe li tevahiya Kurdan kiriye. Jiloma helwestên piştgiriya yekîtî û hevkariyê di nav gelê Kurd de zêde bûye û xelkên Girkêlegê jî ev yek nîşan dan. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.